Nabin yek kor nabînim. Derdê min heye bi hezara, banga min ji rayedara, neyên lîstoka neyara, werin bibin yek, bes bibin yek. Derdê min Belê dibêje Xidiro herro diro li vir û berî na 5 deqa li hember we bûm. Bêguman bi zimanê Tirkî bû, zimanê serxist û bindevî bû, niha jî bi zimanê dayikê em dixwazin li ser qenalê Zana TV duyemîn ez li hember we bim û bi Kurdî, bi zimanê dayikê, bi zimanê me xweş ku em karin xwe hîn xweşik û baş bînin ziman, ez ê li hember we bim. Ez hêvîdar im em ê demek xweş bi hevdû re derbas bikin. Lê û ez ê hewl bidim ji îro pê ve dixwazim li ser Zana TV qenalê duyemîn bi Kurdî ji xwe min gotibû ji we re bi Kurdî em bernamê pêşkêş bikin. Çi dibe bira be, bira ev qenala wê bi tenê bi zimanê Kurdî li hember we be. Dubare silav û rêz û hurmet, hûn bi ser çavar hatine, bi ser serar hatine, ahlan we sahlan. Ez karim bêjim, ez karim ji we re bêjim çima min carna me kinc guhertin. Ji ber ge di eynî bernamê de eynî kinc bi me re bernamê ji hevdû cuda nake, ji hevdû venaqetîne. Ji ber wî ayî min xwest ke ez wanî bê kişifkirin, bê zanin. Yani ne ji bo tişkî de, bi tenê min xwest wanî tedî bi eynî kinca û tu du heb cuda cuda bername çêbike, me re ji hev dernaxe. Ji ber wî ayî dubare silav û rêz. Lê bira hebkî de însan werin, niha em hindik in, heger çend heb însanê de werin, vîdok me girîng heye. Vîdeo li ku yî dema ge li bajarê Hesekê, Qesedê an jî YPG, YPJ bi taybetî YPJ dema lêkolîn û operasyon kirine gelek DAIŞ girtine, qederê 39 însana 40 kesî girtine. Ew ê operasyona ez ê şanî we bidim, bi vê vîdeo, bi vîdeo ez ê şanî we bidim. Ama hebkî dibira çend heb hevalê de dibên, ez dixwazim hebkî. Lê em çend heb li vir bin ji kerema xwe re heta hûn karin par vekin. Heta hûn karin bira em bigênin dost û hevala. Mesela qenalê Zana TV gelek kîtlak xweşik hebû. Îşev. Zana TV du demîn jî em karin were mezin bikin ji destê me çi were. Nûçeyê me jî hene û gelek tişt em ê bînin ziman li vê dirê. Ka em bêjin çi heyî? Mesela ev generalê İsrail gotî çi? Em li ba mazlûmane û netewa Kurd jî miletekî mazlûm in, em li ba wan in. Her bijî İsrail, ez karim bêjim. Bira hinek Kurdê me jî fedî bikin. Wekî diçeyê li Hesekê operasyona li dijî çeteyên DAIŞê 39 kes hatin girtin. Ev jî tişkî din e, tişkî balkêş e. Binêrin hevalno, me ev gotibû ji we re. Binê di vir de çi heye? Dema govend kişandine, du heb jî ji wan zarok in û hapîs, cezayê hapîsê dan wan. Bi tenê govend kişandine, dîlan kirine. Ê ne eyb şerm yaw, hala jî hinek Tirk, an jî hinek bürokrat, an jî hinek nivîskar, an jî jehr û ziqûm dibe Kurd û çêzim û mesele wan ya tişkî beradayî. Tişkî beradayî. Filozofe, wek tiştê filozof got, digot barışı isteyen zayıflıktır. Barışı isteyen zayıf. Ciddi söylüyorum. Ben birileri hoşuna gitmeye, belki li dilê wî nerê. Yani yek ez bêjim, aştiyê ek dixwaze zayıf be. Li dilê hinka nayê, li hink jî naxwazin ez vê gotinê bêjim, ama wanî ye. Heger ez xurt bûma, min ê pêl serê Romiya kira, dîsê mafê xwe bistenda. Heger ez xurt bûma, her dünya jî li pişta min ba, min ê meydan bixwe dat bigota, ya tê bide, ya tê bide. Ya wanî, ya wanî tê vî mafî bide. Ji ber wê yekê gere me re cana tişta rast û rast bêje. Me re bincil û serxişt û bindevî nekir, ne rast e. Ne rast e. Wekî di çî me hebû ka nizan bê ev çi bû min. Wey hûn her serkeftî bin, wey hûn her hebin. Ev in ê gi şeref û namûsa Kurda diparêzin. Ev vanan ev keçê gulîzer in, ev van keçê gulê wan reş in, çav reş in. Ev in. Can bi qurban be. Her bijî û serkeftinê ji wan re dixwazin. Do ev operasyona çêkirine. Do û 39 heb DAIŞ hatine girtin. Gelek jî hîn di bin çava de ne. Li kwî dirê li Hesekê ev operasyon pêk hatine. Hêzê Qesedê bi piştevaniya hêzê ewlîkariyê yanî hêzê ewlekarî ew dibêjin ya güvenlik ê nava bajêr bekçîne güvenlik in alîkariya wan. Bi alîkariya hundirê hundir operasyonek di nava bajarê Hesekê de dest pê kirin. Ev operasyona ji hêla ji hêla hemberiya li hem hêla û li dijî li dijî çeteyên DAIŞ'ê hat bikaranîn. Ew kesê ku DAIŞ bû û ji qanûn û zagohê direviyan ewana li dijî wan dest pê kiriye ev operasyona û gelek ji wan bi qandî 39 çel kesî hatine girtin. Operasyon di nava bajarê Hesekê de berdewam e û heta niha gelek çeteyên DAIŞ'ê û her wiha kesên ku li dijî qanûnê rêveberiyê derketine hatine girtin. Heta diyar kirin ku operasyon di saetê serê sibê de dest pê kir û niha didomîne. 39 kes DAIŞ, çetê DAIŞ hatine girtin û du heb ji vana ser serekçete ne. Yanî çi jê dibêjin? Komutan mı dibêjin? Ji wan re du heb ji wan jî ew in. Peki merevê çi jê derxe? Di vê naberê de Amerîka daxuyanî daye. Amerîka ev operasyon jî teqdîr kiriye û her wiha gotiye wek dewleta Tirk dibêje YPG, YPJ girêdayî PKK ye û wanî tîne lanse dike ew tişt derew e. YPG, YPJ û QSD mutefîkê me yî serekemîn in. Ayn ev gotina Amerîkayê. Her wiha Tirkiye dibêje li hêla Müslüman birayê me Müslüman in em. Yani Müslüman Müslüman kardeş dibêjin ya kardeş Müslüman Müslüman kardeş ewanê Misir Misirê. Her çi xwe wanî dibêjin jî lê Tirkiye ne li hêla Müslüman kardeşa ye. Dîsê Amerîka tîne ziman. Heta waliyê Şamê na Serok Cumhurbaşkaniyê Serok Wezîrê Şamê Berak û dîsê waliyê Ankara Berak. Ew jî vana tîne ziman. Lê tiştê Berak ki bibêje qet ez baweriyê pê nînim. Ji êş were serê wî piş bijî ez ê bawer nakim. Çunkî wek nanê sêlê ye. Ga li vir e, ga li wir e. Wekî di Colanî gotiye ji dijî ji dijî perçebûna Sûriyeyê li hemû li hember hemû dan û stendinê ez amade me. Ew jî derewa dike. Wek vanê din. Wek Ankara, wek Îranê, wek Tehranê û her wiha wek Bexdayê. Vana feqet vana Dibêje qey Kurd wek berê dikevin xewê an jî wek berê nezan in an jî wek berê tirsonek in ez wer bêjim. Bi şeref bi namûs. 8 milyar însan di vê gezegenê dijî nêzîka 8 milyara yê. Ez karim bêjim netewa herî durist, paqij, qehreman, mêr, bi cesaret Kurd in. Di nava Kurda de Kurd tu carî ji paş di xencer li hevalê xwe naxe. Dibêje birê kuro, te wanî wanî kirî de Xwedê ji min û te re mezin e. Eyn wer dibêje ha. Qedrî zana, ji bîra neke. Tu wanî wanî dibêje, Xwedê ji min û te re mezin e. Ew ji te re dibêje şiyarîk. Dibêjin ya bi tirkî uyarı. Yanî ji paş di xencerê li te naxe. Ji ber wê yekê bira dinya jî bizanibe, bi taybetî bira Amerîka jî bizanibe, em dostê dostê xwe ne. Feqet do min got dixwazim dubare bêjim. Îro Beraq daxuyanîk baş dayê, yek xweşik dayê. Feqet gerek em bi wê daxuyaniya Beraq neyên xapandin. Kar û xebata Beraq bellî nabe. Sibê wê tişkî dibêje. Bê çawa bi 14 milyar dolar ew cê firoka ew lîmana firoka cê teyare dibêjî hewa lîmane çawa dan ew hevalbendê AKP Cengîz Holding ew Beraq werkir. Her wiha kare sibê Kurdan jî bifiroşe. Feqet baweriya me ne bi Beraq tê ne jî bi kesî di tê. Baweriya me bi gelê me, bi keç û xortê me, bi însanê me yê, bi welatperwer û welathezê me yê. Wek mesela çûkê li ser darê bû û jê pirsî ku ey çûk sib du sib firtina çêdibe, bar radibe, ev dara ki tu li serê ser û bin dibe, ew guliyê ki tu li serê dibêjî ya dal, ew guliyê ki tu li serê dibe bişkê, tê peran perîşan bibe. Çûkê jê re gotî kêmaqilo, kêmaqilo, ez bi baskê xwe bawer im. Ji ber wê yekê gerek em Kurd em bi xwe bawer in. Em bi keç û xortê xwe bawer in. Bi netewa xwe bawer in. Bi şehîdê xwe bawer in. Û her wiha bi artêşa xwe bawer in. Ji ber wê yekê qîrriqîrra min ez bêjim hewara Xwedê çek danîn, çek berdan mal xerabûn e. Mal xerabûn e. Gelek ji wanî gotine. Gelek ji wanî dibêjin. Ew çekek bê rojnameyê navnetewî, dergiyê navnetewî Amerîka derket. Got heger dema Kurd çeka dînin tê wê mana ki miletê xwe sutê miletê xwe didin ben şûrê neyara. Em bi çekê hatin vê holê. Bi rastî jî em bi çekê hatin. Em mirin, rast e, em perîşan bûn, penaber bûn, xizan bûn, ketin û rabûn, hîn jî bi deh hezara însanê me zîndana de yê. Ama tiştek bi ser ket. Tiştek bi ser ket hat qezenckirin. Heger Kurd vêya nebînin û dîsê dixwazin xwe di wê dûrima berêxin berî 20 salî, 30 salî, bûyrin babo fermo. Ha min jî gelek cara digot. Min digot heger hûn dixwazin hûn rahêlin çekê. Ne. Belkî niha Qendîl bêjî Qedrî zana tu pir dikî qîr qîr. Awa çiyayê Cûdî li wir e, awa Sîpan were em çekê jî bidin here. Dibin dibêjin camêra, mafdar in jî. Feqet Ereb dibêjin ya nizam çi ne hewce ez wê numareyê bêjim ew jî ne tê ne pir yan ne pir rastî ye. Ê ez nikarim ez 65 salî me wek wî yê 20 salî ez nikarim derkevim çiyê. Wê çaxê bira mafê min û axaftinê tune be. Wê çaxê bira rexna min tune ye. Ez li dijî rexnê ku ne di cihê xwe de ne, ez li dijî wan rexna me. Mesela ew yê han ê gi îro ez ê bîskarê dîsê bi kurdî jî qal bikim gi birêz Baqir han rexne kirî ne rast e. Bira rexnê wî hebe. Ez jî rexne, min jî bîskar min rexne kir Dem Partî. Min got xweziya hûn neçûna meclisa Tirka û li hember Îsraîl û ew çika îmza nekiriba. Ew okê. Lê rexneyek çatewatsiz be, rexneyek bê wate be û tu rexna bike eyb e, şerm e. Ew ya dikeve xizmeta neyar. Ha Orhan Miloğlu gotî çi? E, İlber midir, Elber midir nedir? Navê wî jî ez nikarim bînim ziman. Ji ber ku göçmen, ji ber ku çîk e, Tatar e. Yanî bi xwe jî ne Tirk e. Ortaylı, Mîroğlu heqsiz li wî mêrikî. Bine ew mêrik roja yekemîn min derheqê wî de vîdeo çêkir. Ama ew mêrik nikare ji min bêje hey sen kimsin? Sen nikare ji min bêje. Ji ber çi? Dema ev 30 sal, 35 sal ez divê doza Kurd de me. Ez pir hindik ez doza mafê xwe dikim. Pir hindik ez Kurd û Kurdewariyetiya xwe tînim ziman. Ez ne wek Mîral û êdin û êdin û êdin netewa xwe miletê xwe difiroşim. Ez divê meger canekî min ê heye ez ê vî cana jî bi qurbana vî gelî kim. Lê Mîroğlu wer negot. Mîroğlu derij bola keçikê cîrana dibêjî ya ne ne şehîd ne gazî box yoluna gîder niyazî êvana wanî ne. Ji ber wê yekê zimanê wî kurt nikare qise bike. Û ew ortaylı karî jê bêjî ben senden daha da ez bi te çêtirim û ji te mêrtirim û ji te onurtirim. Bi pir hindik ez di netewa xwe diparêzim ya tu kî yî? Wellehî dibêjî jî mêrik rast e. Wê vê tu kî yî? Tu miletê xwe difiroşî. Tu yekî xwe firoş î. Mîroğlu nikare bê tux kîj Mehmet Metin er wer gotin di meclisê de. Parlamenterê CHP got sen konuşma ulan. Senin konuşma hakkın yok. Sen kendi milletini satan bir satılmışsın. Aynı wer jî got. Çi derneke ji Metîner. Carna tişt hene tu bixwazî jî tu nikar dengê xwe bike. Carna tişt hene merev bêdeng dike. Ji ber wê yekê gerek em wanî bin. Û neyartiya netewa jî gerek merev neke, em nakin jî. Lê mafekî me heye ji destê me xistine, ji destê me derxistine, zulm li me kirine, me bi Tirkî jî got. Niha ji bona Xwedê û pêxember. Niha bi deh hezara Kurd di zîndanê de ne ne. Û di ortê jî de mesela keyî. Çi mesela? Nav tune yî, ji xwe nav tune yî em ji xwe dibêjin. Demokratîk barış toplum cartı curtı her neyse. Tamam baba. Were em bibin demokrat. Hemû em vê welatêk em lê dijîn, tevlî îmam, Allahu Ekber, were em bikin demokrat. Ka çend heb demokrat hene di meclisa Tirkî de? Ê herî dibêje ez sosyal im, ez nizam çi im, CHP yê, CHP dema qala Kurdan dibe çavê wî awa we dibe. Atatürkê wî bi sedhezara Kurd kuştin. Bi tenê Zîlan di serhildana qetlîama Zîlan de 16,000 însan di du roja dikuştin. 16,000 însan. Êk birîndar û êk reviyan û êk nexweş û êk serê xwe xwar ew hariç êk hatine kuştin. Ê wedeke ji Özgür û Ezer bêjim. Özgür Özel. We ev sirf zîlan ha, sirf zîlan. Tu dev ji Koçgirê berde, tu dev ji Dêrsimê berde, tu dev ji Sîwasê berde, tu dev ji Çorumê berde, dev ji van de re berde. Sirf zîlan. He? Özer Efendi he? Te 16,000 bu dema tu qala navê wî dibe ew pûtê we hûn hemû dikevin asas dibêjin ji bo pût ji bo wî pûtî. Ew wî pûta kujerê Kurda bû. Ew wî pûta Kurd kuştin. Çima hûn rokê lêborîn xwe jî naxwazin ji van Kurda? Wê bê çi? Erdogan niha ê 23 sala Kurd zulmê li Kurda dikin ne Erdogan bû. Ê em li ku ne? Mehmet, Metînerê, Mîrolî, Cart û Curt van heyf û xebîreta min ez navê vana tînim ser zimanê xwe de. Mecbûrî. Ne nava AKP. Torinê Şêx Seîd eyba mezin. Eyba mezin. Torinê Şêx Seîd û Seyîd Rizo di nav partiya ew çi ye Zafer Partisi bê çi jahre. Çima? Ji ber ku kesê em ew perwerde nekirin. Ji ber ku di wê demê de hem kalkê wan kuştin, kalik û bavê wan kuştin dewleta Romê, hem jî ew ji cî û meskenê wan avêtin metrepola Tirka, zarok bûn, li wir jî Xwedê dane. Wan got qet em jî Tirk in. Ana hinî zarokê Elman li Elmanya çêdibin, tu gotinik ne Kurdî zane ne gotinik Tirkî zane. Tu dibê tu kî dibê ich bin Deutsch, ben Elmanim diyor. Yani heger şiv şiv dema ter bi tu karê bike gopal. Tu karê wanî bike gopal he? Awanî. Wadê iş dibi tu nikar bike gopal. Her tişt wanî ye. Ji got tu Elewî ye. Hatta gelek Elewî dibêjin biz Xorasan'dan gelmişiz. Em ji Xorasanê hatin falan işte. Ne ew rebena gotiye ez ez ev. Ew wer xapandine. Ji mir bi xwe ya min do bi Tirkî got ez dixwazim îro bi Kurdî bêjim. Ez yekî ji Mêrdîn im. Di nasnama min dê û bavê min got keko em Müslüman in babo. Hatî. Ez jî Müslüman im. Dema bavê min çû şebêrka ez bi xwe dibirim. Em diçûn ku em diçûn şebêrka mela û xoca û şêxa û jehr û ziqûma. Li vir bawermend hevalê min hene ez ji wan lêbûna xwe dixwazim ew wana taca serê min in esla ji bo wan ez tişkî nabêjim. Em wana heta wana ez ji wan re hurmetkar û rêzdar im çima hem welatperwer in hem bawermend in. Du heb destê wan hene. Di vî destê wan di welatperwertiya wan, di vî destê wan jî baweriya wan. Ê wele ji qewla ereba ve ala rasî wal eynî. Bi şeref bi doza Kurd û Kurdistan. Ez heft heşt salî bûm. Em diçûn mala yekî jê digotin Şêx Şêx Hisên. Heger hinkî Aqresî li min temaşe bikin an jî li vê vîdeoyê temaşe gundê min Aqres e, navê gundê min Aqres e. Bi tirkî Aqres e, bi kurdî û bi tirkî jî Axbax. Şêx Hisên yekî kût bû, kût. Çi dibêjin bi tirkî? Felç. Yekî kût bû. Li ber wî vê tenişta wî jî manqil hebû, manqil. Ew manqila tu gi merev qehwe qehwe çêdikir li ser. Feqet tu je xwelî bû, heşa hizûra we, heşa cenabê we. Her ji du deqa digot xaw. Yanî merev heftakê nikarî nan bixwara. Lê li dora wî deh, 15 gundî top dibûn. Û ja mêrik qala xwe û kirametê xwe dikir. Binêr hevalo ez vana dibêjim nek ez li dijî dînê ometê min e bi vana em tên xapandin ji wê ez wer dibêjim. Xweziya em dîndarnî paqij bûna, xweziya em elewînî paqij bûna, xweziya em Müslümanî Müslümanî paqij bûna, xweziya em Müslüman Êzidînî paqij bûna em nehatina xapandin ji hêla neyar de. Eyvallah. Feqet neyar bi her hêla de em xapandine. Şêx Husên digot çi? Em bi pîkoltî. Ewan kesê li dora wî jî weka wê hemû xizmetçî wî bûn. Digot, Gundîno, sibê în e. Sibê hûn nayên cem min. Ez wan naxwazim. Cemaetê digot, çima şêxê min? Digot, ez ê bifirim herim Mek û Medîneyê. Bi doza şehîda, bi doza Kurd û Kurdistan ev gotina wî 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 însanî ye. Min di jiyana xwe jî qet ji bîra nekiriye. Digot ez difirim derim Mek û Medîneyê. Hûn dibînin? Gundiya jî digot na şêxê min, çavê min, me bi çavê. Ya! Û hemû tebata wî, dewra wî, mala wî, milkê wî, xwend, xwarina wî, vexwana hemû li ser gundî bû. Hemû gundî jî jê re xizmetkar bûn. Jê re kole bûn ha. Yekî negot rokê ey şêx Quzilqurto, nalet li te û şêxbûna te bê. Ka hela tu nika tamam tu difiri zerre Mekke û Medîne ye. Hela ka rab ser xwe em li bejn û bala te bînin. Kût bû kût felc bû felc. Yekî nego hela rab em te bibînin bê tu çawa difiriya. Em ji miletkî wir hatin. Ez cana ji xwe re dibêjim. Ge ez wek anha bûma, ez lawê wî bûma, ez ê rama heya tûka hema min ê tûkirê, min ê min ê ew perçe perçe bikira. Ji ber ge ew netewa, ew gela, ew gundiya bi wî hawî dixapandin. Û wanî jî hîna jî li Kurdistanê heye. Hîna jî yek derketî wê rojê dibêje li ji Mêrdînê yekî Ereb e. Dibe bi Tirkî dibêje. Bije soruyorlar. Gazze'de böyle böyle oluyor. Sizin şeyhleriniz, müridleriniz niye gidip destek vermiyor? Diyor ki o da bu sefer soruyor tekrar. Diyor şeyhlerimiz niye gitmiyor biliyor musunuz dostlar? Müridlerimiz niye gitmiyor dostlar? He. Biz Allah'ın yanında işçiyiz. Allah emretmedikçe biz gidemiyoruz. Bak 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 hele bilerin. Li cem Xwedê xebatkar in. Peki yani Xwedê wan kesê Filistînî û Gazê nabînin. Yani serê e, dar bi gû heşa hizûra we pîs e û binê da tu kê derê tê bigire tu nizane. Ji ber wê yekê ez dijî vê vî baweriya çewt im. Xweziya dînekî paqij bi kar banyane ser sera û ser çav. Ev dîna zerar jê nayê. Elewî Elewî ez bêjim ji we re. Ji bo çi ez hatim ser vî îşî? Û di wê derê jî di wan gunda jî di nav wan civate de digot kesê her mala Elewiya Xwedê Teala dîrek wî şînî cehnimê. Kesê ji destê ev bira Kurdê me bi xêra pkk ev Elewîtî û Êzîdîtî û Sûnîtî û zaçi hebkî hebkî çêbû, mezin bû, hat yanî hat belakirin. Banga min jî bira hemû bêjin berî bi çend salî eyn ev ev metoda hebû. Elewî nelinde su içilmez, Elewîn ekmeği yenmez, Elewiye selam vermez, Elewi önce Hristiyan olur sonra Müslüman olur. Wanî digotin. Neyse em jî İskenderun ha em jî Mêrdînê hatin İskenderun. Zarokê Mêrdînê êk tatlı difirotin, êk simît difirotin, êk kondere boyax dikirin min got na. Hêdî hêdî ez hînî saz bûm. Malbat li dijî saz derket. Ez em Müslüman im ya. Müzik û çalgı û dumbelek û cart û curt şeytanın işiymiş, günahmış. Malbatê got tu lê nax. Hûn wê hikayê zanin min 10,000 car gotî de. Werhasilî bi qîzik ezel Qizilbaşa re yek Elewî ez hatim naskirin, me hevdu nas kir. Dayika min jî tune, bavê min jî tune. Herkî di destê jinbira min bira ji wa em dihatin eciqandin. Min xwest ez bizewicim. Ez bi qîza Elewiya re, bi qîza Qizilbaşa re, bi qiz ez zewicî. Ez çend salî me, ez 22 salî me, 21 sal, 22 salî me ez zewicîm. Piştî şeş meha, piştî çend meha min mala xwe anî mehella Qizilbaşa. Min mala xwe anî ba mala xezûrê xwe. Îja birakî min hebû. Xwedê rehma Xwedê lê bê. Digo, digo. Êg gula xwe da bi sosinê. Ew gotina li min dixist ha. O taşlar bena. Êg gula xwe da bi sosinê, mîha xwe da bi bizinê û mala xwe bir ba mala bavê jinê, o adam değildir. Birayê min digot. Neyse, ez çûm nav mihela Qizilbaşa. Gunê we tiştê min de be. Ez xilafiyê nabêjim. Ez kêm dibêjim zêde nabêjim. Tiştêk min ji wan Qizilbaşa, min ji wan Elewiya hîn kir, ez hîn bûm û min dît. Ew Misliman, wan Mêrdînî Mêrdînî ew Sunî Munî ew çi berradayî bûn yaw? Ne însanli, ne marîfet, ne axla, hîç tiştik tune. Derew! Derew! Di vê naberê de doh ji bona ereba xwe ez çûm polîs. Ez çûm polîs min ê ehliyet biguherta. Jinikê ji min got ez bawer dikim ku 35 frank, 40 frank got tê pera bide. Min derxist gez pera bidim. Min dî got bise bise bise. Min got xêr e. Got berî bi neh sala. Berî bi neh sala. 113 frankê te em deyndarî te ne. 113 frank. Berî neh sala he. Evana gawir in. Bira berî ne berî bi neh sala, bira berî bi neh meha li Tirkî tişkî wanê hebe we çizgiyê bikişînin ser wî perî wê bixwin. Evana gawir in, em jî Misliman in. Tiştêk min navan Elewî û Qizilbaşa dît bavê min her demokrasî, însanî, helal, ked û emeka helal bawer bike ji sediyê sedê wan ancax 20 derewa dike. Ji 80% gotinê rast, hevaltiya rast dike. Ê Mislimana ji 80% derewa dike û ne rast in. Min ev dît wek însanekî her du alî ez hem Sunî Sunî jiyam, hem Müslüman jiyam nava Müslümana de, hem jî Elewî jiyam. Ez di nava Tirka jî dijiyam hexos. Ji ber wê yekê gerek ez dixwazim vê bêjim. Gerek em Kurd baş hînî xwe hînî tişta bikin. Filan kes û Elewî ha bu Qizilbaş lolo bunun elinde ekmek. Ew çi? Ha Elewî ê ne baş tune ne ew jî hene. Ji 5% bin, 3 bin, 10 bin jî hene. Mavi, mavi, maviya, maviya, maviya çocukları bunlar. Maviya, la tu Kurdi. Ez jî Kurdim. Ji bona min Elewîtî, Mawiyetî, Êzidîtî gerek tune be. Em ê berê berê bi Kurdî hev du hembêz bikin. Ji ber gê ez jî bindestim, tu jî bindest î. Ez jî kole Ereb û Ecem û Romiya min, tu jî kole yî. Nasama te jî tune, a min jî tune. Ez Elewî bim çi yê, ez Misliman bim çi yê, ez Êzidî bim çi yê. Em bindest û perîşan û jar û perîşan in. Em xulam û xizmetkarê Ereb û Ecem û Romiyanê kuro vî dînî mala me xera kir van baweriya. Kuro Elewîtiyê mala we xera kiriye. Heya sibê tê herin cemê bigerîne. Heya sibê tê herin mizgeftê nimê bike. Ê di dere xwezbola Laleşê dikuzi lê kurdetî, kurdewaretî, netewtî nayê bîra wî. Law dîn kesî xelas nake. Law dîn ji bola te ne şeref û hesyet û onur e. Nasnama te şeref û namus û hesyet û onur e. Nasnama te gerek hebe. Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz dibêje. Heger tu bê war bi, bê cî bi, bê nasname bi, şexsiyeta te, hebûna te tune bi, dîn û îman ji te re ne lazim e, dîn û îmanê te jî tune ye. Eyn wer dibêje, êk bawer nakin bira herin binêrin. Erdogan vîdeoyên halca min e, berî nav salekê dibêje ew kesê ge welatê wî nasnama wî ev Erdogan dibêje welatê wî nasnama wî hebûna wî netewa wî çand û kultura wî tune be bê talankirin bê îşxalkirin ew dibêje dîn û îmanê wî tune ye. Erdogan bi xwe dibêje me ew vîdeo veşartiye li cem min niha. Ê bavê min ji Xwedê bitirsin ez bi qurbana çavê ez wanî dibêjim qet nizana sen bizim dinimizde ne istiyorsun? Ya ben sen dininde ne istemişim? Ya ben iki sefer Kur'an okumuş ben ahmak mıyım? Ya bugün dedim İncil'i getireyim size göstereyim. Kur'an da var İncil de var evde. Ya Allah ji Xwedê bitirsin. Law em bin, law ez ne ez im hewara Xwedê. Ya navê min danîn Qedrî Zana, ez ne Qedrî Zana me bavê min. Ka nasnama min? Ez rebenekî dera hanim. El welatê Ewropa nasnamak dane min bê welat. Nasnama te bê ülkesize. İşte bê welatî. Ez kî min hûn bi Xwedê kin? El Mêrdîn hatim min cîhanê, dinyayê. El metropolê Tirka mezin bû min. Di nasnama min de Tirk e. Nasnama ma Tirka ye. Ez hatim Ewropa, nasnama min a bêwelatî dayî. Niha ez kî me? Hema ez xwe bêjim ya. Ez kî me? Ez ne tiştik im jî. Bila zora we kesî nere. Û ê di dûrima min jî di ne tiştik e. Bêwate ye. Ji bona ku em bi wate bin, em hebin, em ê çi bikin? Gerek em xizmetikê bikin, gerek em li hevdu miqate bin, gerek em ji hevdu hez bikin, gerek em hevdu em ji bin nîrê ereb û û fariz û romiya derkevin, ev ba ev pîkoliya li ser me, ev zilm û zorak li ser me gerek em vê bi şikirkî rakin. Nek em li dijî hevdu derkevin. Biz elewî. Ya elewî ol. Tamam biv elewî ez qurbana çavê te bim. Beriya elewî bawerî kir. Bawerî. Bêje ez kurd im. Baweriya min elewî ye. Ez ê dest û nigê te paç kim. Qedrî zana em ê ala Êzîdîstanê bibin ser hîvê. Dihat ji xwe. Êzîdîtî bawerî ke. Bê ez Kurd im ez Êzîdî me. Hema ez xwe bêjim. Kurdistanê gi çê bibe. Cem tê tune be. Laleş tê tune be. Mizgeft tê tune be. Kilîse tê tune be ez ê Kurdistanê naxwazim. Û gerek wanî jî be. Feqet em nezanin. Em eşk in. Em divê hema barê êzingê min. Qedrî Zana kî ye? Qedrî Zana ev. Gerek em ne wiha bin. Gerek em ne wiha bin. Derdê me heye. Em bi derdin. Wallah we bîle bine 37 sal. Ez nehatim min. Û qet tişkî min jî tune bû. Berî bi belkî van ne deh salan mesela min û sawcî sayan di falan belkî lêkolînek li ser min heybe mahkemak mahkemak heybe. Berî bi deh salan tiştek ser min tune bû. Gi min bixwesta min ê pasaporta xwe derxista a Îswîçrelî ya bida wan û bihatime welat. Ji hundirê min nehat. Bi doza şehîda Li xwîna min diket ke ez bêm bin wê alê û di wan gumrikê wan de, di wan sînorê wan de derbas bim. Zora min dere. Zora min dere. Kanıma dokunuyor. Gerek emanî bin ya. Nek dibêjin ma çi bûyî lo hema tu Tirk bî, tu Kurd bî, tu Ereb bî, em însan in, em hemû qûlê Xwedê ne, em hemû beşerê Xwedê ne, em ê axir talî eyn wanî dibêjin. Ew bi qirêj û û rûspiyê Kurda. Em ê talî axir bimirin bavo û hema dinya wî alî Xwedê Teala rehma Xwedê li me bike û Xwedê Teala me me bi emelê me şa bike û belkî em ji xwe re nizam çi ah tişkî wanî vala. Kuro tu ne tişt dikî kuro. Tu 50, 60, 70, 80 salî dijî tu tu ne tu yê. Tu ne tu yî ra. Tu ne tu yê ez bi qurbana te. Ez dest û nigê te maçî dikim. Tu ne tu yê. Navê te herî meşhur tu qirro yê. He? Tu ew ê. Tu çima zora te der? Li hember jandarmekî tu dibê komutanım gel komutanım gî tu dikeve esas duruşê. Li dewsa lavê te yê, li dewsa tornê te yê. Ama tu ser serê gundiyê xwe tu simbêlê xwe pala biyûx, simbêlê xwe jî boyax dike. Tu ser serê wî gundiyê xwe, wî rêzberî xwe, wî yê kesê li cem te patosê di paleyiyê dike nizam çi, tu ser serê wî jî axa yê. Li hember jandarmekî jî tu pisîk pisîk. Tu li hember li Serhedê hene hîn axa maxa li Serhedê jî hene. Hînê hene ha. Ew dawet mawetê wan bibîne. Tu dibê qey her yek ji wan reîsî cumhuriyet dewletikê ye. Ev kêmasî ye. Banga min ji wan kesan heye. Kesî bi axatî qebûl nekin. Tu axa, tu şêx, tu mele, tu ocax, tu dede, tu mîr, tu feqî ji we ne mestir e, ji we ne çêtir e, ji we ne zanatir e. Li ber deriyê wan nebin xizmetçî. Ji wan xulamtiyê nekin. Hûn xulamê wan in, ew jî xulamê dewletê ne. Dibêjî ya, axa bi xulam e, xulam bi yawer e. Hûn xulamê wan in, ew xulamê axê ne, dewletê ne, hûn jî yawerê wan in. Qebûl nekin. Qebûl tu sûretê wan bikin. Hekî bi onur bijîn. Ê ya Qedrî zana, hevalê Qedrî hê bi Xwedê duruma min ne baş bû filan keso derxist nav çend hezar pere da min. Wê çaxê nekî ji însaniyetiyê dayî te ew pere. Tu kirî law. Şerefa te, hesiyeta te, namûsa te, her tiştê te kirîye. Nek dilê wî bi te şewitiye. An jî neke kurd tu kurd ew jî kurd ew qenciya bi te kiriye. Na! Na! Xwestî tu di bin emrê wî keve û tu wî perê jî kirîye. Hevalekî min hebû. Em wan diaxifîn. Got memoste, got axak li gundê me bû. Min were min çend cara got ser vî ekranê, dixwazim dîsê bîra we xim. Got hemû gundî li hember axê awanî bû. Yanî got wedê axa bihata cîkî hemû digot xurr ji ber radibûn falan. Got ez jî ranedibûm. Got min qet ew nedixist dewsa însana. Got axê nerî ku ez ji bona wî xeter im yanî ez ji bona wî tehlîke me. Got axa deri qereqolê. Dibêje aha bûnî yaqalayîn ez çek sûda gelena qeder dêwin aha ben bu qereqolin bir haftalık da alışverişini yapacağım. Yani ji bo qereqolê nan man kirî malzeme malzeme kirî. Sonra da anası babası yanıma gelecekler. Çünkü ben ağayım ya. Diyecek ya bizim çocuk karakol almış gidin her zarokê me ji qereqolê xelas kin. Ağay ji qereqolê ji esker dibêje. Ben sonra geldiğim zaman diyeceksiniz ki ağanın hatırına sizi bırakıyoruz bir daha böyle falan. Yani ez ê wî berdim. Binêr. Hem binçav dike li qereqolê, hem jî têra wî lêdanê lê dike û hem jî wî berra dide. Yani ev ne hikaye ye, ev ne çîrok e, ev ne mesele ye, 1000% ev bûyerek e. Got êvarekê em li malê bûn, me li televîzyonê guhdarî kir, xirr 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 esker ketin dir. Piyê min girtin. Diya min, bavê min eman derdine, derdiniz ne, sûcê wî çi, got ez birim qereqolê. Têra min li min xistin. Du roja em nezaretê diman. Roja siya got min dî eskerek hat got sen gel gel. Ağana ağana dua et ama bir daha olmasın falan. Got nerîk ağayê min ku ez wî naxim dewsa du quruşa. Got min gotî derbasbûyî bi birazê yeğenim geçmiş olsun. Got destê xwe pişta min xist û got yanî çav mav jî dikirin hevdu wî û esker meskera. Got midûr di fam kir hem ez bi girtin da min hem jî ez bera da min dixwaze min di bin etkiya xwe xe. Lê got ew ro pê ve got hîn ez bêtir bi ser axê çûm got min nerî axa wê min ji ortê rake. Ya wê min bi kuştin bide ya jî wê min bi terorîstiyê damga bike got ez reviyam hatim Elmanya. Ev dek û dolab û lîstokê wanî hene. Hewara Xwedê û Kurd bû. Îja ewî kesekî ji ji birêz Bakirhan gotiye Kürtçe bilmiyor, nizam çi, bi Kurdî nizane falan fistan. Banga min ji wî zatî re heye. Binêr, ew axa, axa Kurd bû ha. Binê çi dek û dolab anî serê Kurda. Yanî heger tu bi Kurdî zanibi ne tê wê mana tu welatperwer i, ne tê wê mana tu Kurdistanî yê, ne tê wê mana tu welatparêz i. Na. Na. Ew tiştekî şaş e. Yanî heger tu Misliman bi nimêja xwe dike ne tê wê mana tê here cennetê lawo. Heger tu kufrî bi li ser kufrê bi. Xwedê nenas be, ne tê wê mana tê her cehnimê jî. Her tişt û qural û qeydê wê hene. Ê ez bi kurdî zanim, ê tu bi kurdî nizane. Tu bi kurdî zane tu cehş i. Tu bi kurdî zane tu qatîlê Apê Mûsa yê. Tu bi kurdî zane te Tahir Elçî kuşt. Tu bi kurdî zane te Wedat Aydin qetil kir. Qeşmer! Ji xwe eger tu bi kurdî nizaniba tu newerî tu nikarî biçe nêzîkî Apê Mûsa. Rêya herî ku tu bixwazi çalakiya û welatperwera bikuji gerek tu di serekemen de bi kurdî bizanibi. Ji bona birêz Baqiran gotî bi kurdî nizani binivîsî nizam çawa niza çima. Axla bêaxlaqtiyê û li gora min gerek hûn lêbûrina xwe ji birêz Baqirhan bixwazin. Ew qeşmertî ye. Nalet bê li ew sosyal medya ki ê wek we şîrheram û wek berxê ku li maka xwe kevin. Şîrheram û heramzade li ser van platforma, li ser van sosyal medya zimanê wan du metro ye. Bi edeb bin, bi axlaq bin. Hûn tişkî jî nakin, gotina jî ji welatperwera re nebêjin. Hûn tu xizmetê nakin, li cê xwe rûnîn. Qet hûn tişkî nakin, hûn dua jî nakin, nifira jî nakin. Mesele di vir de ye. Ev netewa, ev gelê mazlûm çi dibe bira bibe wê bi ser keve û azadiyê bi dest bixe. Tu quwet nikare li pêşa wê bisekine. Ne ereb, ne ecem, ne romî heta hemû cîhan. Çima? Mafdar e. Ji ber wê yekê bi aqil bin. Ne wek berxê kulmaka xwe kevin. Dijminantiya qewmê xwe netewa xwe nekin xelk bi we dilîzin. Tu çiqa li dijmî dijî netewa xwe bi hiq û dijmin bi te dikeni. Hiq û dijmin bi te te bi kar tîne. Niha Mîroğlu Ava ez welatperwer im. Normalda gerek kêfa min bata ku Mîroğlu ji ew Ortaylir gotî ne. Nab şeref. Li ba min neyê du quruşa. Bêwate ye. Çima? Mîroğlu di rêk li dijî gelê xwe ye. Mîroğlu li dijî van Kurda ye. Ortayli dijminante xwe tîne holê. Xwe nîşan dide kî yê. Ji ber wê yekê gerek merev tişta baş bidû û bistîne. Ya ez war tişkî pirsim. Ev saetek min derbas bû hûn bi Xwedê kin. Hayda. Wallah û bila ez bêjim qey ne hînê çel deqe 45 deqe saet û 12 deqe min derbas kemal er. Hûn çawa niz vê navberê silav û rêz û hurmet gelek nûçeyê me jî ma me me pêşkêş nekir. Ê Meraşli ê Meraşli derkê hatibû İsviçre îltîca kiribû û terka wî hat derê memleket û bi eynî nasnameyê dîsê tê serî îltîcayê dixe. Polîs dibê wanî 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 ji polîs dibêje ha. Polîs çekmeca xwe dikişîne dibê ev nasname a te ye dibê erê. Dibê öf tu çiqa diaxifî ya. Îja ev me hîkaya min e. Ez çiqa axifim ya saet û 12 deqa der na he? Na na nêzîka saetkê lo min jî min jî şaş fam kir. Ne were ye. E tamam tê 45 deqa ez bawer dikim. Hûn Hûn çawa ne duruma we rewşa we çawa ye? Em ê vî qenalî çawa mezin bikin? Ti fikra we heye, aqlê we heye? Kura li pişta vî qenalê medya tune ye. Siyasî partî tune ne. Hinek hunermend hunermend hebûn ew jî ez cana tavênim wan ew jî ji min reviyane. Ê ji xwe ev medya kurdî yek naxwazin serê min bibî. Em ê vî qenalî çawa mezin bikin bavê min? Em jî weke Kurdistanê. Hûn her bijîn silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Ka emî de di vê dereceyê ema nêzîka 45 deqeyê min çêbûn. Em Min got ez ê 45 deqe û qedrê saetkê bere bim. Ez dixwazim yanî YouTube nebêje ev qenala bê xwedî ye ev qenala kekê qedrî roj were ya. Mezin be. Spas Şêr û Piling bawer kin bi xweziya xwedekirî min tu dît. Hevala Gulîstan Şêrîn wê bi te re biaxife ji bona vî qena ji bona bernamake min bihîstî tu şîîr nî xweşik dixwîni û her wiha tu gelek tiştê bi wate dibêjî. Ez dixwazim tu bibe mêvanê bernama Hunermend Armanc. Kengî dema te hebe tu û hevala Gulîstan belkî ji ser gotibe tu û ew Qedrî heye ew jî hunermend ez bawer dikim vana bibin qenal ji wer vekiriye bibin mêvanê hunermend Armanc. Ama ez rica min ji we re heger dema we hebe û hûn bixwazin wê hevala Gulîstan ji we re do em bi hev re axivîn wê ji we re bêje ew Kemal Er wê bêje hûn karin numara xwe bidin ji ber ku bê numara çênabe û websatê ji ber ku li ser websatê ji we re em lînkê bişînin. Min xwest ez vêya bêjim ji we re û hûn derke em niha hene ez ji we bêjim ez ji we rastî bêjim bê çi xwest em li ser ekranê ne. 50 12 jî li ser websat Facebookê Dikçî 62 60. Eger ev 60 kesê niha li vir in, ez we rast bêjim. Na em ê hevdû re bi rastî bidin û bistînin. Li ser 60 kes ge her ke hûn bişînin du hev hevala re wê bibe 180 ge hûn par vekin. Lê ez ne şikayet şikayeta min tune ji ber ku Ez bextewar im ku ev ji me re dikeve arşîfê û bernama ku wanî ez li hember we çêdikim û bi rastî jî ez pir kêfxweş im, bi we jî serbilind im. Hûn her bijîn û mala we hezar carê ava, silav û rêz û hurmet. Hevala Gulêstan ez bawer dikim hevalê Kemal jî we bihîst, bi van hevalê me şêr û piring li têkevin têkiliyê ji bona ku em der Van vana jî cewher in. Şiîra nivîsînin deng kesik wan nizane. Strana dibêjin kesik wan nizane. Ev platformê wanî jî qenalê wanî dijîtalê jî di dema me de tê hezkirin, tê godarîkirin gerek mere van hevala bêxwedî nehêle ez wê baweriyê de me. Dubare silav û rêz û hurmet bimînin di xweyê xweşiyê de piştî bernama min jî bernama Ömer Kurtgözî yê ev generala qehreman min şanî we dabû dixwazim dubare şanî we bidim gotiyê em li ba kesê bindestan e kesê mazlûman e netewa Kurd jî ji van mazlûma neteweke yanî em li hember wan in gotiyê Îsmaîl gotî ji şêr û piling sana selam gotî Yazacaklarım. Evet. Ji ber wê hevalno dubare silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim ku hûn derketin rica min par vekin û biecibînin. Ya wî di zimanê min bû çî ki hingê ez wer dibêjim bavê min. Gelek gelek spas ez carna dengê xwe bilind dikim li hember we ji ber ez we hez dikim bibexşînin. Li vê rica dikim spas Îsmaîl gotî ji hevdû re gelek ev jî tişkî gelek xweş e. Hûn her bijîn ez îrê direvim ez wer bêjim ez gelek jî westiyam ez wer bêjim ema. Yani li hember we ez naxwazim bi tirkî dibêjin ya erkeklere box sürmüyor. Baş e, mala we hezar carê ava. Peki rexnê we, daxwaziyê we ji min hene? Di pêşerojê de muzîkê dixwazin dost heval, di pêşerojê em ê muzîkê jî bikin. Yani ez ê muzîkê bikim. Sazê min li vir e. Sazê min jî ji min ditirse. Rebeno qet dengê xwe nake. Niha jî hema Qedrî Zana wê rayê li min di vê naberê de hevalno albûmek ji 4-5 strana ez derdixim li welat, muzîka wê li welat çêdibe. Min kilamê wê jî ji bîra kirin bi tenê kilamek wê min di bîra min de ye. A daweta ez bawer dikim. Erê anjîna bêji dipirsa te ez kuştim lê halê min nema. Ez heliyam lê sebra min nema. Binya mala bi guyze, binya guyze ew qîze, binya mala bi guyze, binya guyze ew qîze. Ya hez bike ya berde, keçê bi min nelîze. Erê an jî na, bêje dipirsa te ez kuştim lê halê min nema. Ez he ev stranek wanî ye di bêriya min de ye yek ji albumê ev e ji niha dije ez haziriya wê klîbê dikim lê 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 muzîk Melodî ji we re gerek biyanî nê. Muzîk anonîm e. Min ez hîn zarok bûm min di Radya Êrîvan de godarî kiribû. Radya Êrîvan. Paşê Mahmut Tuncer ev melodî kiribû stran. Wî digot çi? Mahmut Tuncer ez bînim bîra we ji ber wê. Lê muzîk melodî di eslê xwe de kurdî ye. Dema ez vê muzîkê jî çêkim, ez ê bêjim gotin Qedrî Zana û muzîk anonîm, gelerî ez ê binivîsînim. Ji ber ku mesela stranê dijî hebû. Ax Silêman Silêman were mala me mêvan Ax Silêman Silêman were mala me mê ev jî Di Radya Êrîvan de min guhdarî dikir, ev strana jî bi kurdî bû, lê hinka jî dîsê qulupandibûn tirkî. Îja a Mahmûd Tuncer çi bû digot, Nerîman dolan gel, Nerîman salan gel. Wî jî wanî çêkiribû. Mesele Bêrîvanim, bêrîvanim Keça Kurda li zozanim Ev jî Kurdekî me Rojava çêkiriye lê mixabin wek Sîbel Can men gotî te dî Bêrîvan wan jî gotî. Ji ber wê ewî gerek merev ji vana jî baş bizanibe, merev tu mafê kesî jî nexwe û Nehêle kesek jî mafê me bixwe. Lê mixabin çand û kultura kurdî bê xwedî bû, hîna jî kurdê me jî perçe perçe dikin. Kurdê me jî perçe perçe dikin. Mesela do min stranê godarî kir dibê nizam filan kes o kulê çavê filan kes o. Mere tu nikare kilê çavê mêra bêje. Ew tişta di çîka gramatîka kurdî de tune ye. Kilê çava keça dikarê kil û çavê keçik kila dikişînin çavê xwe lê mêr na. Mêr hungulîsk hungulîska mêra dixistin vê tilîkê. Hûn heger bizanibin di sîne di filîmê Mem û Zîn de Mem hungulîsk di vê tiliyê de ye. Û pênc tiliyê xwe jî kare hungulîska têxe. Guhar Kurda bi kar anî, mêrê Kurda bi kar aniye. Mêrê wan. Û mesela Mem û Zîn jî hevalno ne Mem heye ne Zîn heye. Tiştekî wanî tune ye. Ne jiyayî jî bi tenê Ahmedê Xanê wek senaryokê çêkiriye. Xeyalî Mem, xeyalî Zîn. Yanî vêya jî mere wanî bizanibe. Heta niha we li min guhdarî kir, dîsên em e saetê xwe tije kir hemen hemen. Silav û rêz û hurmet bimînin di xweşiyê de. Êvara xwe şêr û piling gotî Kemal Er bîne ajar. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Bes îdî ez herim lo wele. Hûn her bijîn mala we hezar carî ava. Hurmetê xwe, rêzê xwe pêşkêşî we dikim. Spasdarê we hemiya min bi taybetî Kemal Er, Moderator û Gulîstan Şêrîn, her wiha Axa Yildiz, Zekî Gul, her wiha Şêr û Piling û êk navê wan derbas bû min nexwend Baz, Adem Adem, Îsmaîl, wekî di kî hebû êk navê wan derbas bûn min nexwendin wana jî ez silav û rêzê hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Hûn gelek giranbuha ne, gelek qedirbilind in li ba min. Bi rastî jî li ba min di vê navberê de kurdiya min ne xerab e ne ez wer bêjim. Ji xwe eyb ji min re yekî. Ahmet Günültaş gotiye silav rêzkekê minî delal. Ahmet Günüllütaş bû. Wekî dikêne pirs Piling bû, piling bû ew heye. Silav û helmet dîsê ji we re û navê derbas bûne bi rastî jî min nexwendin. Lê bûna xwe ji we dixwazim. Hûn çawa bînin? Kekê min ji Rûsya bi navê wî ev jî çetene gotî navê wî bi Rûsî bêguman ew mutleqa nas dike dost dike bi ser ê Zana TV mala wî jî 1000 carî ava. Gelek peyam jî hene. Xweziya min peyamê we berê bixwendana ya. Peyamê min pir jî mamoste Kemal Er nivîsandine. Ji wer nivîsandine bêguman. Mistefa Qoyûn gelek gelek spas kekê can. Hêvîdarim tê baş bi Mistefa Qoyûn. Ruhayê weşantiyê gotiye serok ew jî li vir e. Ruhayê gotiye û wekî dikî Ümît Axaz min gotibû mala we 1000 carê ava. Gelek tiştê wanî hevalo hûn karin profîlê xwe jî bikin Zana TV ji we bêjim ew jî ser bilandayî ke bimîn di xêr û xweşiyê de silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim hûn her bijîn û her hebin. Ev 10 derba min ji we got bimîn di xêr û xweşiyê de. Ez vê vê nexlê direvim.